Navê vî geştyarî Pierre Cornet e, 34 salî ye. Bi eslê xwe Frensî ye. Lê belê ew dibêje ev 25 sal e li Awusturya dijî. Pierre Cornet ji meha Îlûna 2020 ve bi motosîkleta xwe derketiye geşta cîhanê. Piştî geşta Mêrdînê wî berê xwe daye Diyarbekirê. Pierre Cornet dibêje ew karê hilberîna enerjiya rojê dike û bi pereyê ku bi dest dixe derdikeve geşta cîhanê. What I like the most about traveling is the people that I meet. Ez ji geştê hez dikim, ji ber ku li cîhanê gelek mirovên cuda nas dikim. Min cihên gelek xweş dît û mirovên baş nas kirin. Mêvanperweriya mirovan gelek baş bû. Xwarin û vexwarin dan min. Tevî vê rewşa sext dîsa jî bi dilgermî pêşwaziya min dikirin. Heta niha ez bê ku pişkinîna koronavîrusê bikim ji sînorê 11 welatan derbas bûm. Ev ji min re sürprîz bû. Li gorî gotina geştyar Pierre Cornet heta niha ew li Fransa, Elmanya, Awusturya, İtalya, Slovenya, Rusya, Montenegro, Sırbistan, Romanya û Bulgaristan û Tirkiye û Bakurê Kurdistanê geriyaye û hê jî geşta xwe berdewam dike. Pierre geştyar dibêje wî dixwest derbasî Herêma Kurdistanê jî bibe, lê ji ber rewşa koronavîrusê nekarî niha derbas bibe. Lê belê her ew dixwaze rojekê derbasî Herêma Kurdistanê jî bibe. Pierre Cornet tîne zimên ku ew ji naskirina mirovên cihêreng bextewar e. Pierre Cornet bi motosîkleta xwe geştê dike û dibêje ew xwe gelek nawestîne da ku li şûnwarên dîrokî û taybet baş bigere. Pierre geştyar dibêje ku divê ew di geşta xwe ya dirêj de tenduristiya xwe jî biparêze û ji ber vê yekê werzîşê jî dike. Pierre got li welatên ku lê geriyaye gelek şûnwarên dîrokî û mirovên cihêreng dîtîne. Lê belê wî ji Diyarbekirê gelekê hez kiriye û heyranê şûnwarên dîrokî maye. Longest wall on earth after the Diyarbekir yek ji navendên dîrokê ye. Tişta ku ez dizanim di cîhanê de piştî kelha Çînê, kelha Diyarbekirê keleha herî dirêj e. Beriya ku ez werim vê derê gelek hevalên min gotin serdana Diyarbekirê jî bike. Ez li vî bajarî gelekî keyfxweş im. Ez ê careke din jî vegerim Diyarbekirê. Pierre geştyar got heta niha 20,000 kîlometre rê çûye û motosîkleta wî rêhevala wî ya herî baş e. Pierre Cornet cerebeya xwe ya geştyariyê biriya medya civakî parve dike û ji hevalên xwe re behsa mirovên ku nas kiriye dike. Pierre geştyar bi taybetî dibêje ew ê ji hevalên xwe re behsa bajarên Bakurê Kurdistanê û Kurdan bike. Pierre Cornet ji Diyarbekirê derbasî Sêrtê, Erzurum û Wanê dibe û dibêje di rotaya wî de Îran jî heye. Pierre ji Îranê dê berê xwe bide Sri Lanka û piştî ku geşta xwe temam bike dê dîsa vegere Awusturya û biçe ba malbata xwe. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.